Zexta darayî ya li ser herêmê amûreke şantajê ya rejîma Îranê ye. Herêma Kurdistanê biryara Hikûmeta Federal a Iraqê ya li ser rawestandina mûçeyên karmendan neqanûnî û nedestûrî da zanîn û weke sizayeke komî ya xelkê herêmê wesif kir. Li gor nêrînên şarezayan, ev zexta darayî ne tenê biryara Bexdayê ye, belkî encama provokasyonên pişt perdeyên rejîma Îranê ye. Rejîmek ku her tim bi rêyên aborî û emnî hewl daye herêmê û serxwebûna wê lawaz bike.